Cemal Bekir xelkê Efrînê ye, li Hewlêrê li vê derê dimîne. Ji malbata wî 15 kes bûne qurbanî. Mala xwişka wî hemû çûne. Berî erdhejê bi çar rojan ew bi hev re axifîne. Xwişka wî xwestibû ew hev bibînin, lê çênebû. Erdhejê wiha kir ku hev nebînin. Ev 17 sal bûn ku hev nedîtibûn, ji hev dûr bûn. Xwişka wî jê re gotibû ew ê were Hewlêrê û bi hev re wê Newrozê pîroz bikin. Lê çênebû. Li Hewlêrê li gel gelek malbatên Efrînê hene ku xelkê wan bûne qurbanî, şîn danîne. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Yanî wekû dayik û dayikê ne we dayikê rehmetî bi zû da. 15 kes ji malbata xwe di erdhejê de ji dest dane û çarenivîsa gelekî din jî ne diyar e. Sê malbat bi temamî ji kesûkarên Cemal di erdheja ku li navçeya Cindirêsê li Efrînê rû dayî canê xwe ji dest dane. Yanî Kurd belengaz e. Yek ji wan malbatan malbata xwişka wî bû. Ku berî erdhejê bi çar rojan peywendî li gel wan kiribû daxwaza dîtina wan jî kiribû. Malbatekî dî heye ewana jî xizmê dayika min in ji gundê Yalanqozê girêdayê navçayê Cindirêsê ye. Ewana jî malbat bi kamil pênc nefer yanî pênc însan çûn. Kurmamê min hene ewana jî hinek jî hanîn derê hindik jî heta niha wekî dî em nizanin 20 in, 25 in, 10 in heta niha hîn aşkere nebûye. Keç û kurê wê hestî pê kirdin yekser li malê hatibûn xwarê hatibûn derê yanî hindik cîran jî hatibûn derê. Bes piştî hatin dervayî malê dîtin dayikê xwe û bavkê xwe nehatine hîne li mal in li jûr in. Gotî em ê biçin dayikê xwe û bavkê xwe bînin. Ger ewana çûne nav bîneyê yekser bîneyê rûxa hate xwarê yanî. Kureke li ser qadirmê yekem bû dîtibûn û keçê keç jî li li pêşî bû li ser yanî teqrîben qadirmê duwem sêwem bû. Yanî evê wefat bûye xwişka te. Xwişka min malbat hemî çûne. Mala xwişka Cemal du rojan di bin kavilan de mabû piştre ji ber giraniya birînê wan jiyana xwe ji dest dabûn. Biryar bû di demekî nêzîk de û piştî 17 sal ji dûrbûnê bi dîtina hevdu şad bibin. Wela ez qusoret bim yonê. Lê erdhejê ew bi yekcarî ji hev dûr kirin. Ber qehwê vexwar, mîna qehwe çêkirî, bo bînicî ser sobê. Ewana piştî du roj derhanîn xwişkê piyaweke min nemirdibû. Yanî piştî deh deqe ew her temaşeyê birayê xwe kirdibû û nefesekî kûr kişandibû mirdibû. Piyayê wê jî her hîn xwînî li cismî diçî. Her du roja, sê roja telefonê min dikir, digot kîngî em ê hev bibînin. Soz da min got înşala li Newrozê em dên Hewlêrê. Dên Hewlêrê piştî 16 17 salan em hev di dibînin. Çû min nedît. Awa Cindirês. Cindirês nema, Cindirês text bû. Cemal ku niha li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê dimîne. Piştî erdhejê niha tenê bi rêya vîdeoyên ku beriya 17 salan li Efrînê kêşabû, sebra xwe bi dûratê xwe ji kesûkarên xwe tîne. Li bendê ye ku Efrîn careke din vegere wek wî demî. Helebçe Se'dûn, Rûdaw, Hewlêr. Gelek gund derdorê hene. Mala we ava temaşe heta roja şemiyê her di xweşiyê de bin û bi xatirê we.